شا صالون كذا دقرنا نصاب كذا هرب كرو لا ده مريض الرور صادق قربا كنت دولانيك من دوا فاضور سلام وتي هر زمان سلطان مدور وتي أدي هر بجد سلطان مدور هذا النابي من بوینا من دیروکش دایک بوینا من 01/01/1966 از گندکی پیرانی کو قزکی دیاربکر پیران بناوی هوپکی گند پیرانی دایک بون سال 1966 دا خواندن سرطایی ملگند تواو کرد مالباتا مı em jmireki eglene le tedi egli statüye ki hebu gel em de bejin hükümdariye ki girin bu le ev hükümdari dest peka sali 1800 da belav de be pişiku belav de be hükümdari ve deme malbat tu em bejin evkeji aile bin hükümdariya eglede anji emireki egleji belav de bin ser günde deru dur o hinekji ciye durdu için mesela Osman Sabri Vanji ji ve mıntıkı çuna berbejir meciji egle em çuna ama gündeki nezik egle nezik 10 kilometre hopeki em bicibune yani vak aile em digijin mireki egli kalikeme juvur hatına ve günde hopeki iro xwendina seretayî li gund bû dema ku em jî li gund bû kar barê malbatê hûn zan alîme zêde zevî jî tune zeviya ku heye erdê ku heye qasê mesrefê yani pêdiviyê tê salane pêk bîne o qasîn rez û bağ û bostan û van tiştan e gundê me avî ne heta ku mekteba seretayî xelas bû li gund em man sala 1975 74-75 bavê me hat Diyarbekir hat Diyarbekir dikana xeratiyê vekir merengozî vekiribû dema ku ew hat Diyarbekir ez sinifa seretayî pola sisiya da bû heta ku seretayî dibistan xelas bû li gund bûn û piştî wî em hatin Diyarbekir sala 1977 navendî li Diyarbekir me dest pê kir lîse jî yani bi zimanê berê dibêjin îdadî piştî navendiyê lîse û îdadî jî min Diyarbekir xwend û her wiha üniversiteyê jî min Diyarbekir Üniversite Dicleyê beşê kîmyayê me xelas kir em malê bi zazakî dipeyivîn hemû têkiliyê me zazakî bin ji xwe heta ku me dest bi mekteba seretayî kir dibistana seretayî kir me tirkî nizanibû ji bo ku tirkî hînê me bikin jî dibistana seretayî da mamosteyê Tirk gelek lêdan jî li me dan da ku em tirkî zû hîn bibin heta bûyerekî balkêşe dema me da programekî wisa nijadperest hebû ku tedî îro mekteba da dibistana da ew heye yani kulûbê sporê hene kulûbê gerê hene kulûbê em bêjin resmî hene kulûbê cûr bi cûr hene wê demê jî ew kulûb hebûn kulûba gerê hebû kulûba sporê hebû lê kulûbekî diya balkêş hebû kulûba kurdî ne axaftinê hebû yani ew kulûb jî hebû yani ew kesê ku divê kulûbê de cî digirtin û her wiha ew kî wan jî hebû yani milê xwe ve girê dida kî aîdê kîja kulûbê dibû
او سرویدا دنوسان کلوبا کردی ناخافتنی یعنی کلوبا زازاکی ناخافتنی بوم بوی اوای زمان ما جخو قدخه کرنا زمان ما سر مدا پرسکی چه کربو لی ام بخوا مالبات دا جبرکو پیران ناوندا حرکت 1925 بو ناوندا حرکت کو پیشنگی آزادی و حتی کرن سرکشی و حرکتی آنجی حرکت بناوی حرکت شیخ سعید تی ناسین جو از ناوی مجی سعیده یعنی بطایبتی گلک جارا ام جماعت دا 4-5 سعید دهاتن برهف او همو تسیر حرکت 25 بون ام دما کو زاروک بونجی سر به حرکتی هر چیروک دهاتن گوتن جمعه هر باسوی حرکت دبو سر مانا تشتکی هبو لیوسا فکر کی سیاسی ایدئولوژی کی سیاسی کردتی و دمتونه بو وک کلتوری وک دیروکی جمعه باس کرن تاکو ماتن لیسی یعنی دمانا نامنده خلاص کرد لترکیه 1908 داروا لشکری چه بو هر تشتاتن قداخ کرن گلک پرتوکی سر کردا و پرتوکی سر فکر چپگیری هاتن برهف کرن هاتن امها کرن هاتن شوتانن ایکو پرتوک مالا ویدا بهاتا گرتن او گرتنا وان پرتوکا هلا کو او پرتوک به الفابا عربی با آن کردی با بسر خود سبب جزا کردن و حبس کردن وان بو جبروه که گلک انسانا پرتوکی خو خست بون بن عرده و شارت بون یعنی لی هنه کاجی پرتوکی خو هن جیه دن و شارت بون نخست بون بن عرده قاست هات بون قداخه کرن بانتی کردی هات بو قداخه کرن yani bu Kürdistan'ı ve Gileda Kürditiye ve Gileda her tiştat bu kadar hakirin. Cara peşit dilisa yekida havala kimme bu. Yani ma bahsa Kürda dekirim, ma bahsa uki dekirle tariha Kürda, zamanı Kürda, gramera zamanı Kürdi. Ma nizan bu. Ev kekivi bu. Ev havale mi? Paşa elektriki pegirt rahma khadekir halis bu. Kekivi tukivi bunun. Çünkü o dani bu ali ki ambare ki veşartı bu le haşteo do sesi van pertuka peder pey majed khas ev pertuk jmara dani peşi pertuka ku ser kurda mekhan pertuka bazı nikitin bu kurtlar o paşiya minorski bu ev dem ev pertuki kuatu çapkır gramera Celadet Bedirxan jinav pertuka ve demi medit ev sal 1982 هیچ او خوف و ترس و اورا دربا لشکری کودتا لشکری سر جواکا کرد و کردستانی هبو بخوانن وان کتابا و بوان صحبت دمالی سیده پی در پی هشیاریا نتوی فکر نتوی بمرا چه بو پی در پی جی کسی کجمه مزنتر و آلیوانی سیاسی بو ناسینما بوانا چه بو از کارم بیشم لیسا یک دو ایدی او فکر نتوی پیدر پی به من چه دبو کتابی کردی نویساندی کوواری مثلا به ناو او وشارگا پرتوکی حواله مده کوواری ری آزادی هبون تیدا نویسی کردی هبون ام بیشم گرامر جلادت تیدا نویسی کردی هبون خبر مالی من دست پید کرد مگو باشه او کرمانجی دبه ام کرمانجی باش فهم نکن دملی واناجی نابه بوی وسیته متخواست فان هفوکا دست پید کمان هفوکا یک و یک دملی واناجی او دکر اتشتکی بالکش دنجه ابو ام حتی لیسه جبر کو زمان میزک ماکی کردی بو مردم ترکی دخوان ما تی ندگیشت مثلا از بخود دما کلیسه بو مدرسه سوسیال پرجه هستی کرد یعنی لی مدخواست از سنفه دا هر جار رابم بیجم و درس بیجم بو خواندوانا بو ماموسه من ترکی دما کود دخوان از دهاتم سنفه مجبیر دکر جبو ویه که من ریکی
diyar kir û rêkî min peyda kir gelo min got em dema ku piçûk bûn ê mezinê me ji me re çîrok digotin bi çend şeva ev çîrok kelime bi kelime me qeyd dikir me jiyê xwe de me yek kelime xelet nedigot me dema ku dubare dikir çima em Tirkî dixwînin em tê nagîjin yani me wisa me fêm kir ku belê ew Tirkî ne zimanê me yê zikmakî ye bo wî em dema ku dixwînin tê nagîjin baş ez çi bikim me dersê dîrok sosyal dema ku dixwanin matematik jî wisa tarîfekî dibû wî tarîfê min dixwand Tirkî me tê nedigîşt min serê xwe de wî pêşî werdigeran dimilî min serê xwe de bicî dikir qey dikir dema ku sinifê klasê me ew ders dianî ziman min car din ji dimilî werdigeran ser Tirkî bi vê awayî min digot yani ji wê demê ve ew ka cudayiya ziman girîngiya zimanekê çima em Tirkî dixwînin tê nagîjin ew alîkî serê me de zelal bû ku Tirkî ne zimanê me yê dayîk ye ne zimanê me yê sereta ye paşê em hîn bûne ji ber ku em paşê hîn bûne û başî hîn nebûne dema xwendinê em baş tê nagîjin gelek peyvê Tirkî ji xwe nizanin dema me Tirkî axaftin eyb bû nav civakê de yekê ku Tirkî biaxafta mezinê me digot tu çi şildim bildima te bûye yani şildim bildim qesa wî anlaşıldı mı oldu mu ew şildim bildim îde bi vê awayî bicî bû yani digot bi zimanê şildim bildim min nepeyvin yani bi zimanê xwe bipeyvin em jî di nav van şerta da mezin bû û ew fikra me tewî jî sinifê di do sisê dema lîseyê çêbûn piştî wî jî jiyana üniversiteyê dest pê kir nivîsandina me üniversiteyê de dest pê kir sala 1986 me üniversite Dicle beşê kîmya mamosteya kîmyayê me qezinîş kir û min dest bi xwendina üniversiteyê kir heman salê min dest bi berhevkirina folklora Kurdî kir min got baş e yani gelek tiştê me hene yani kilamên çîrokin gotinê pêşiyan e boçi em vana ême jî tunene weka nivîskî berdestê me em karin vana berhevkirin binivîsînin bi zimanê xwe xebata min ser Kurdî bi berhevkirina folklorê dest pê kir di salê üniversiteyê de êdî fikra siyasî bêtir pêş diket xwendina me ya pirtûkê siyasî hîn zêdetir dibû êdî fikrekî siyasî netewî bi me re çê dibû dema em üniversiteyê de me üniversite dixwend wê demê sala 1988 me komela xwendevanê üniversite Dicle fakûlta kîmyaya ew me çê kir di vê komelê de ez karim wî bêjim kongra yekemîn de cara pêşî di komelekî sivîl de ê xwendevana da ê komela xwendevanê fakûlta perwerdeyî bû me rêvebirê komelê bûm yekemîn jar di rêxistinekî sivîl de wê derê min cî girt min bername axaftina xwe di komelê de kongrê de bi Kurdî kir bawer be 500-600 xwendevan hebûn û her wiha polîs û temsîlciyê dewletê jî hebûn çawa ku min dest bi Kurdî axaftinê kir millet giş rabûn ser linga çepika dan polîsê ku dervayê bînayê bûn ew jî bazan hatin hundir çi bûye wê derê pêşî me raporta komelê bi Kurdî pêşkêş kir rojê netewî Kurd e min bi serê xwe belavok amade kirin 3 sal üniversiteyê de min serê xwe belavokê Newrozê û yekî Gulanê me amade dikir û van belavoka belav dikir tu rêxistinekî tune bû ew tune bû refleksî şexsî bûn di vê pêvajoyîşûn de êdî me got berhevkirina folklorê tişê folklorik nebese divê bi awakî sîstematik em binivîsin
نوتو یک مکتب خلاص بو üniversite ما دست به مامۆستایی کرد ما جارا پێشی لە قارسێ تاینام چێ بوو ئەس چوم قارسێ ساڵێکی لەوێ دەرێ ئەممان ناو هەمان ساڵێدا مە نەفیکردن ji قارسێ ئەو بەرێمەدان زۆنگوڵداڵێ ئەس چوم باژارێکی منتقا بەحرا ڕەشتایە زۆنگوڵداق باژارێ تورکیە نۆتۆ سسێ ئەم چوون زۆنگوڵداڵێ نۆتۆ دودۆ مامۆستایی مە دەست پێ کرد نۆتۆ سسێ لە زۆنگوڵداڵێ نێزیکێ 4 ساڵ وێ دەرێ ئەممان لێ چاوەکو لە قارسێ هەر ڕۆژ ئەم بەهاتەنە ناوە باژێر پۆلیسی سیڤیل لە دوومە بوو هەروەها لێ دەرێژی پۆلیس لە دوومە بوو زەختێ زۆر زێدە لەسەرمە هەبوو پۆلیسا لەسەر ناوێمە نامە و کۆڤارێن وەکی سەرخەبوون و قەدەخە بوون هەر وەکیژە ئەڵمانیا بۆ مەهاتیە لێ براستیژی وانە پۆلیسا ڕێ دەکرد چونکی ئەو سەرخەبوونە کو هەبوو و سەرخەبوونا کووان ڕێ دەکرد هەر نەدەگرت دیار بوو ئەوی سەرخەبوونێ دەوڵەتێ چاپ دەکرد بەڵام دەکرد بۆ چ ڕێ دەکرد بۆ کوسبێ تشتێکی بەهانێکی ببینە بێژە بنێرە شتەرا دەروا تێکلیتەیە وکە وەڵاسیری ئاخر هەر جار کو ئەو هاتن بخۆ حازر بوو مەگرتن چرانن ناوێتن بڤێ ئەوایە 4 ساڵ زۆنگوڵدایە ئەمما نویساندنە سیستەماتیک bi tevî derxistina kovara warê min dest pê kir sala 1997 hezîrana 1997 yekemîn hejmara kovara war me derxist em kî hebûn nav bo derxistina kovara war divê pêvajoyê de tabî xebatê me hebû em bêjin kesê ku bi vî sihayra eleqedar bû têkiliyê me çêbûn me gengeşiya vê yekê dikir gelo tamam em basa van tişa dikin lê lazim e van tişa bênivîsanin bê belav kirin ji ber wê yekê bi mamoste Mehmed Emîn Asan bi Kamber Soypak avukat Kurdekî me re çêbû bi Mela Abdurrahman û Çeman bi Nîmetullah Gündüz ez me komisyonekî weşanê nivîsa me pêk anî me dest bi derxistina kovara warê kir sala 1997 war ji sê meha dar carekî derdiket kovarekî lêkolînî û lêgerînî bû me pêşî wî ferhenga çar diyalekta me amade kiribû lê ciyê ku em çapkin tune bû her wiha ser gotinê pêşiya mixebatekî kiribû weka ferdî min çap kiribûn ser tiştanokê zaroka folklorê mixebatekî çêkiribû wek kitêb min kiribû lê ne ku çap bûbûn heta ew kitêba min a ser folklora Kurdî yani min 4-5 nusxa min derxistibûn paşê mêze kir Ewropa hevalekî biribû wê derê her wekî kitêba çapbûyî hatibû nîşandan lê ew kitêb nehatibû çapkirin şexsî hatibû çêkirin dema em hîn rêveberiya komela xwendekarê fakulta perwerdeyî da bûn çend dost li ser me hatin verkirin em çûn îfadeyê me girtin o ji bo kovarê jî notu hefta ji Zonguldaxê min tayina xwest İstanbolê li İstanbolê hem kovara war mi edîtoriya wî belavkirina wî rêveberiya wî giş ser min bû alêkî kovar me derdixist alêkî jî diçûm dibistanê kovara war ser hev 16 hejmar me derxistin heta sala 2004 weşana kovara war dewam kir 2004 tabi kovar devam kir 1999 zelzela ku İstanbul'e çêbû ve zelzela bu sebep em ji İstanbul'e hatin Diyarbakır heta wê demê hatina min û herêmê qedexe bû ji ber ku rewşa awarte hebû du sê car min tayina xwe xwest bo Diyarbakır tayin çêbû hat vira waliyê Ulağa Müstiyem dibêjin rewşa awarte tayin red kir yani ne hatina min a herêmê qedexe bû êdî piştî ku me îstîfa kir ji mamosteyî sala 1999
Ematın Diyarbakır bicibun edi ez bum xwedî fermî kovara war ji hejmara ne şunda bi vê awayî war heta 2004 weşana xwe dewam kir 2004 weşana warê hat seknanin û 2005 da di formata kovara war da kovara 1 me derxist heta îro ez bêjim ser ev 13 kitêbê min çap bûne lê ev xebatê min berdewam dikin piraniya kitêbimiz sala 2012 şûn da yani piştî ku kovar hate seknanin çünkü heta wê demê kovara war 1 enerjiya me dema min a zêde ser kovarê diçû piştî ku kovar weka pirtûk çapkirina wî hata rawestandin dest bi giranî da ser xebatê xwe taybetî evê gavê jî berdestê me yani pirtûka herî dawî vîrowarê me ye ew xwar û diminiye ser dîroka herêmî ye gelek materyalê wî ji dema kovara war û 1 mabûn û hinek materyalê din jî vê dawî bi lêkolîna sehayê me ser de zêde kir çap kirin vê gavê jî ev xebat bi vî cûre di vê xetê de berdewam e sê dosyayê girîng dibînin berdestê me hene yek portreyê sî navdarê Kurdin yani ji melayê Goranî dest pê kiriye ya portre herî dawî ya dostê me hevalê me Mela Abdurrahman û Çeman e ew jî xebatê wî girîng hene ser ziman û ewka Kurdî edebiyata Kurdî xebatekî din bi dimilî ye Kurdîzade Ahmed Ramiz bi xwe ji Licê ji gundê Zengesorê ye rewşenbîr û weşangerekî girîngê milletê Kurd e Kurdperwerekî dewra sereke ye endamê Cemiyeta Azmê Qawiya Kurdistan ye qet ji bîr nakim divê her Kurdekî wî zanim be ku ser kitêba wî ya reşbelek broşorekî ye Ahmed Ramiz dibêje eger emrê me bihatena firotin min ê emrê xwe bifirota direya Kurda da xerc bikira mervekî wisa hêja wê demê ew fikra rewşenbîrî pê re hebû xebatekî dosyekî din jî Emin Feyzî Begê Silêmanî ye leşkerek e lê leşkerekî cuda ye hem bi matematîkê re mijûl bûye mühendîseyê xwendiye hem bi edebiyatê re mijûl bûye dokûmentê vê dosyayê jî min dane berhev nav sal 2 salê de ew sê xebatê din jî bawer dikim wê derkevin ber pêşberê xwendevanan Yaşa solun kazı germanı sokka kuduvarı kuru le demre duruvarı Sadık kurba kalke doylani kvinda